ياكم مرحبا تش حياتك خو ممنوني يما والله الحياة توقعنا ممنون مقدر رعيمة بس عندما مشغول جاي في باك وانا سازیا دانیانا Türkiye د سالا 2022 دا لیکولینه کی کریه دوی لیکولینه دا جسدی 24.75 ولاتین آمدی وکه وی خورته وی برسویدانه و گوتنه امجیجیانا خواه قد نه ممنونن سازی اماران TÜİK 2023 ورول 81 پارێزگەیان ساڵانە راپرسیە مەمنونیەتە ژیانê dikin û pirsên wek hûn bextewarin yan kêm bextewarin yan jî qet nebextewarin ji welatiyan dikin. Li gorî daneyên 2022 jî Amed weke bajarê herî nebextewar hatiye destnîşankirin. Ben bir psikolog olarak kendi danışanlarımda da gözlemlediğim şey tam olarak... Ez wekî deronas di serlêderên xwe de jî bi giştî bêhêvîbûn û bêçaretiyê dibînim. Divê etnîgariya em lê ne girêdayî nasname û xwe aîtîskirinê de aloziyên siyasî hene. Her ji ber van sedeman wekî koçkirin û şer gelekî travmayên me yên kolektîv hene. Ji ber aloziyên siyasî binpêkiriyên mafî tên jiyîn. Ji ber wê jî hêvî tune bûye. Yani li cihê ku hêvî tune bibe ne pêkane em behsa bextewariyê bikin. Di lîsteya bajarên ne memnûn da piştî Amedê bi rêjeya 24.2 Dêrsim di rêza duyem bi rêjeya ji sedî 24.0 point riha jî di rêza sêyem de wekî bajarên herî nebextewar cih digirin. Li Amedê rewşeka taybet heye. Li bajêr di navbera 18 û 27 salî de 315,000 nüfusê ciwan heye. Berî her tiştî divê ev pirsgirêka bêkariya ciwanan were çareserkirin. Ji ber ku sedama hemû pirsgirêkan ev e, divê mercên jiyaneke ewle û bi destxistina kar bêne peyda kirin, ku civakeke ewle û arem were ava kirin. Li gorî encama rapirsiyê Lasla Tirkiye Bakur rêjeya welatiyên bextewar di 2023 da ji sedî 59 point 6 bûye û di 2022 da hejmaran giştî bextewaran kêm bûye û rêje daketiye ji sedî 49 point 7. Her wiha piştî Amed, Dêrsim û Rihayê di lîsteya nememnûnan da rêjeyên herî bilind an nebextewaran dîsal bajarên Kurdan e. Eş hayata xwe memnûnî? Ez hayata xwe ne memnûnim. Çima? Ji vê buhabûniyê de çaqa hayata xwe memnûn bibim. Vê zama çê dike me perîşan kiriye me çaş hayata xwe memnûn bibim. Em careke em dixwazan mîro bimînin em mînin sibê. Binê vê zulm û zalimiyê da û xwedanê alemê jî ew nîmetek dayî Kurdan nedayî tu herya dinyayê. û neylin û dinya giş nayle bixwin ayrî ew jî giş pevketine herîk serî kirikişîne. Ez ê çi hewa memnûn? Ez ji hayata xwe ne memnûnim. Çünkü ew şer hebe, aşintî tune be. Keskî hayat memnûn nine. Dîsa li gorî encama lêkolîna TÜİK'ê 2022 jin ji mêran, nexwende ji xwendeyan, kal û pîr ji ciwanan, jin û mêrên zewicî jî ji nezewiciyan bextewartir derketine. Abdülselam Akinci Rudav, Ahmet